Tevî rêgirî û astengiyan ji vegera wan re bo ser bajar û gundên wan, lê pêla vegera derbederên Efrînê berdewam dike û malbatên Kurd yên herêma Efrînê li ser vegerê rişt in û rojana ji kampên Şehbay û Helebê û ji Libnanê vedigerin li ser mal û milkên xwe. Li gorî dawîn zanyariyên Rêbaz Taweke niha derdora 400 malbatî vegeriyane. Rojnamevan Comert Hemdûş dema beşdariya wê di bultena Rêbaz News de, sedemên rêgiriya PYD'ê ji vegera derbederên Efrînê ji kampên Şehbayê eşkere dike. Zanî heta em bêjin çima PYD rêgiriyê li ber vegera xelkê dike, divê em ji xwe bipirsin, em bînin bîra xwe çima PYD xelk li wê derê kom kir. Yanî destpêkê îro wextê bajarê Efrînê sentira bajêr hate dûrpêçkirin ji alî Tirka û çeteyan bi ser ve. Wê hingê destpêkê PYD got em ê şerê kolan bi şerê kolan bi kolan bikin û li dawî jî ev korîdorek hate vekirin biriya Amerîka û Tirka bû. Ku xelk ji wê derê derket, wextê xelk ji hundir bajarê Efrînê derket, xelkê kiribû yanî serê xwe xelk ji wir derkeve berê xwe bide Helebê. Xelk xelkê negotibû em ê herin li kampan em ê li wê derê bin. Lê wextê xelk derket çû wê derê li pêş wan hate girtin herin Helebê. Xelk kişî li wê derê kom kirin, bêtirî 150,000 însan li wê derê hate kom kirin. Ji ber çi xelk li wir hate kom kirin? Yanî ev bi rastî ev gelek ji xelkê me heye wan ji wê ji wê meseleyê nîne. Li cihê hatine kom kirin ev weke mertalekê ji bo parastina Nubil û Zahra. Ev du bajarokê şîe ne. Îran piştevaniya van didin ji destpêka şerê Efrînê ve. Rojeyeke şerê Efrînê wext Tirka dest bi êrîşê kiribû. Xelkê vê nubdeh yên bi ser Îran û Hizbullah ve hatibûn Efrînê li gel YPG şer dikirin. Yani em vê yekê em baş zanin derbasî anîn şer dibûn, şevanê wan tê re hebûn, kadirê pizîşkî bi wan re hebûn, li gel YPG şer dikirin. Me dî çawa çekên Îranî nav destê YPG'ê de hebû li Efrînê ku pê şerê Tirkiye û çeteyên wê vê dikirin. Îro ev xelk li wê derê kom bûne ne bi kêfa PYD'ê bi tenê lê bi Li hevhatineke Tirkî, Îranî û Rûsiyê li wê derê ku xelk wê derê kom bibe. Yanî îro heta PYD bêje vegerin jî biryar ne destê PYD'ê de, biryar bi destê Îranê de. Vegera xelkê ew dixwazin Kurd li wê derê bimînin. Herwiha rojnamevan Comert Hemdoş got jî ku vegera xelkê Efrînê di vî demî de dide xuyakirin ku pîlanek nû heye ji devera Şehbayê re. Xwe bav û bapîran wê derê vegera ev xelkê me yê koçberbûyî bi xwe piştevaniyeke mezin e, piştevaniyeke bihêz e ji xelkê me yê li Efrînê mayî ku ev sê sal û hinek in di bin zordariyeke mezin de dijîn û dagirkeriyeke a Tirka û Tirkên bi ser ve dijî. Vegera vê xelkê hêviya hêviya xelkê mayî li Efrînê bilindtir kir, bihêztir kir. Û bêtir hêvî dide xelkê ku xelkê mayî jî vegere û ev jî hêviya xelkê me tê ku xelkê me di bin konan de nemînin, ji kampan derkevin werin ser mal û milkên xwe. Zanî xelk rojane vedigere, rojane bi dehan malbat xelk vedigerin. Bi kêmayî yanî rojê rojê nebe pênc malbat, deh malbat vedigerin. Ev demeke eger em ji sê sala ve û heta niha em bînin pêş çavê xwe, em bînin berê Çendî zehmet bû xelk ji ji wan deverê ku pêdê çadir lê wan vegirtibûn, kon vegirtibûn, xelk ji wê derê derkeve bê Efrînê. Yanî rêgirî hem ji aliyê PYD'ê hebû, hem rêgirî ji aliyê Tirka û çeteyan bi ser ve hebû. Vegera xelkê Efrînê bo ser mal û milkên xwe cihê nerazîbûnê ye li cem PYD'ê ya ku kampên derbederên Efrînê li Şehbayê kontrol dike û dest bi propagandên li dijî vê pêla vegerê kiriye ku rojana Bi şêweyekî daxwaza rawestandina vegera van malbatan bi rêya propagandên xwe dike. Ew jî bi bihaneya ku metirsî li ser jiyana wan heye ku wê rastî girtinê û revandinê werin. Lê kiryar û binpêkirinên PYD'ê li dijî malbatên derbederên Efrînê dikin ne kêmtir e ji binpêkirinên grûpên çekdar û bi taybet revandin û leşkerkirina zarokên wan de berdewam e. Ku herî dawî jî Çekdarên PYD'ê zaroka bi navê Fatma Idrîs Nehsan ya temen 15 salî ji kampên Şehbayê revand. Fatma Idrîs Nehsan ji dayîkbûya sala 2006 an bû û ji gundê Qoçma yê gundewarê Efrînê bû. Ji bilî zaroka bi navê Fatma bi dehan zarokên derbederên Efrînê li kampên Şehbayê ji aliyê PYD'ê û grûpên bi ser ve hatine revandin û leşkerkirin. Tevî bangên malbatên wan yên berdewam ji bo vegera zarokên wan, lê taweke niha jî çarenivîsa wan nediyar e.